Piştî dûmayîhatina bêhnvedana zistanî ya parlemanî û destpêkirina werzê yasadanana parlemanî di nivîsînekê de ku pêşkêşî serokatiya parlemanî kiriye, parlemantar dibêjin, bi egerê wan rîdanên nexwastî ku bi serê parlemanî hatî û rûniştin rawestiyayîne, vê çendê jî kartêkirina temam kiriye ser nebinecihiya aborî û siyasî û yasayî li ser astê herêmê û heta ku kartêkirina nerênî kiriye peywendiyên herêmê û Bexda. Daxwaz kir serokatiya parlemanî li gor peyrewê navxwe banghêştî parlemantara biket bo rûniştina asayî ya parlemanî li êkî Adarê heta dehî Adarê. Li dûr vê çendê Salar Mehmûd endamê Perlemanê Kurdistanê bo Badînan Sad got, Pêdiviya perleman bihête karakirin û werzê yasadananê dest pê biket û daxwaz ji serokatiya perlemanî kir ku dest bi girêdana rûniştinên asayî yên perlemanî bikin û ragihand nabît perleman û perlemantar li derveyê çavdêriya van hemî êş û azarên xelkê Kurdistanê bikin û Salar Mehmûd got, Pêdiviya perleman bihête karakirin û li dîvçûnê li ser van qeyrana biket, bi taybet melefê neftê û got li derveyê perlemanî çi projekê çaksaziyê serkeftî nabîtin û Her projeke çaksaziyê divêt bi rêya perlemanî bihête kirin. Wî perlemantarî got pêdiviye bi zîtirîn dem tenahî û binecihî bo Herêma Kurdistanê bizivrîtin û rûniştinên perlemanî dest pê bikin. Ji layekê din ve her li dûr çaksaziyê Serokê Lijna Mafên Mirovî li Perlemanê Kurdistanê di wê baweriyê de ye hikûmeta Herêma Kurdistanê neşêt çi çaksaziyekê biketin. Çunkî wek ew dibêjît çaksazî di heqîqeta niha ya herêmê de wek wê çendê ye çekî bide destê kesekê û bêjiyê xwe bikuje. Dibêjîtin hikûmetê Herêma Kurdistanê ragihandiye, piştî qonaxa êkê ya çaksaziyê ku kêmkirina mûçey bû, qonaxa duyê ya çaksaziyê jî dest pê diketin ku pêdaçûne bi peyker û heykelê wezaretan. Got çaksazî li herêmê zehmet e. Soran Omer got bi egerê wê çendê piraniya berpirsan bi awayê ne sirûştî dewlemend bûyne û mifa ji gendeliyê dîtiye, nikarin çaksaziya rasteqîne bikin. Hejî gotinê Perlemanê Kurdistanê li 12 Tişînayekê a sala borî çi rîniştinek nekiriye û bi egerê wê çendê ku rêgirî li serokê perlemanî hate kirin rêk nedaye biçîte ser karê xwe, lê wî demî heta niha perlemanî bi tinê avahiyeke û rojane perlemantar seredana wî avahî dikin.